Tawanek jîngeh û aveya di asta dîrokî de. Ev wêneyek Gola Urmiyê. Gol hema hişk bûye. Gola Urmiyê cara yekem di dîrokê de bi temamî zuwa dibe. Wênek ku çavên mirov tijî av û dilê mirov tijî dike. Behra Urmiyê. Gola ku keştî carekê lê diçûn jî aliyê rêveberiya cîhadîsta Komara Esselamî ve hate wêrankirin. Cinayetke dina Komara Esselamîya Iranê. Tawanek ku netene ava Gola Urmiyê hişkir, lê nefşen peşeroje jî perîşan bike. Biça bîla mirovên rejîme û zozekêşe ve şermzare vecdana xwe bin.